Bijîn Hesen keçeke zîrek e, xelka Rojavayê Kurdistanê bajarê Qamişlo ye, li Almanya dijî. Pir li ser xwe kar kiriye, heta ku xwe gihandiye wê rojê ku serokê Almanya Frank Steinmeier wê xelat bike. Frank Steinmeier keça Kurd ya Rojavayê Kurdistanê Bijîn Hesen ji bo karên wê yên di xizmeta civaka Almanî de xelat kir. Bijîn ku ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye sala 2014 gihîştibû Almanya. Komeleya Veguhastina Zanyariyan ava kir û ew komele ji bo alîkariya jinên penaber kar dike. Îro em behsa zîrekên Almanan Almanya dikin, Kurdên me ne ku li Almanya dimînin. Berî niha Jiyan Omer mîvanê min bû, parlamenter e û niha jî Bijîn Hesen mîvana min e ji Berlînê ku xelata serokê yanî Serokkomarê Almanya girtiye. Bijîn bi xêr hatî. Gelek spas êvar baştir bixwîn. Li ser xêrê be bi rastî min dît suretê te û xelata ku te bi Serokkomarê Almanya Frank Steinmeier re girtiye. Çima ev xelat da te bijîn? Dikarim bizanibim. Ev xelat ji bo karê min di civaka Elmanî de ye û ji ber ez bi ji penabera re kar dikim ji bo tevlî civaka Elmanî bin bi taybetî jinên Kurd jinê ku ji Rojava tên ê ku tên nûn li Elmanya ziman nizanin yan dixwazin di xwendina xwe timam bikin yan dixwazin karekî bikin. Sala çûyî min grûpek çêkir ser Facebook min navê kire Lernen mit Bijîn yanî bi Bijîn re fêr bibin û min xwest ez di wî grûpî de ez wa Elmanî fêr bikim. Min timam kir min ne bes bi Elmanî min ne bes wa fêrî Elmanî kir lê min behsa qanûnê Elmanya kirin, behsa çawa heger xwestin bixwênin, heger xwestin karekî bikin, çi ji wa re çi giring e, çi çi karin bikin. Ji pey wê re min xelatek ji Kansler Angela Merkel stand, Integrationspreis der Bundeskanzlerin 2020. Ew min timam kir ew kar, min ser timam kir me organization çêkir, min navê kire Transfer of Knowledge Talk, çawa em ê karibin, em ê informasyon, em ê bidine êgo bi hecet bidin ê bidine xelkê, êgo li Rojava dimênin jî û êgo li Almanya ne. Yanî ne bes ji ber jinên li Almanya, jinên Kurd êgo li Almanya bes ji ber jinê li Rojavayê Kurdistanê. Û min timam kir di wî karî de jî û ji ber wilo ji ber min timam kir û ji ber ez mam dikarê got ez karibim çawa em karibin em jinê em em pêş bixin li Almanya ê penaber min min ev xelat jî ji serokê Almanya stand. Bijîn mesela Bravo. Bijîn tu sala 2014 çûye Almanya. Ne yani ne ne gelek e. Mesela 2014 heta niha. Heft sala gelek e. Oh okey. De ez dixwazim vê bizanibim. Di heft salan de te çi kir te xwe gihanda vê astê ku tu biçî cem Steinmeier û werî xelat kirin. Belkî belkî ev gotinên te bibin bibin nimûne ji ciwanên ku dixwazin weke te xelatê serokomar bistînin. Xwezî. Em 2014 hatim Almanya min dest pê kir min ziman xwend. Min xwendibû li Şamê li li piştî ji Qamişlo çûm Şamê ji bo ez li zanîngehê bixwînim min economics xwend. Li Almanya min dest pê kir min ziman ziman fêr bibim. 2000 taliya 2014 min dest pê kir Min fêrî ziman bûm, zimanê Elmanî û min timam kir û min gelek dûre kar jî kir di wî zimanî de û dûre min min xwend min master xwend di business de di di human resources ez nizanim bi Kurdî çi dibêjinê de karê çawa em karibin mewarid beşeriyê dibêjinê bi Erebî min tê de master çêkir û master jî li ser Rojavayê Kurdistanê bû master jî navê master jî thesis Transfer of Media Know-how and Skills Between Germany and Syrian Kurdistan, çawa me karibin înformasyona ji ji Elmanya bişên Kurdistana Sûrî belê Rojavayê Kurdistanê û û min li ser min timam kir min gelek kar kir û min dûre min kar kir bi penabera re min xwest ez Ev tiştê ez fêrî bûme li Elmanya, min zanîbû ne her kes karê wilo zû bigihê, belkî ji ber êm wextê min hebû, ê min priority xuya bû li cem min, min dixwest pêşî berî hemû tiştê ez ziman fêr bim û ez perçet bim di vî civakê de. Ne bes ez li malê rûnim û ez bêjim mala min li Kurdistanê ye, li Qamişlo ye, li Rojava ye û xelas ez niha li vir im. Na ez min xwest ez li vir jî perçek bim ji li ji Elmanya, ji ber divê em şansê ku li Elmanya hene em hemûa bi kar bênin ji bo em çêtir bibin rojekê ji roja em karibin rojava jî ava bikin ji ber rojava. Haceta me ye. Gelek xel hatine vê dê. Û ji ber wilo min timam kir û ez bijim pêşiya çavê min tişkî xuya hebû. Xuya bû gelekê ez dixwazim çi bikim. Ji ber wilo min timam kir û ez nesekinîm. Ez bijim ev e ev e ya ku alîkariya min kir. Xuya tu gelekî zîrekî gelekî jî hatî. Yanî ez niha li te gudarî dikim tu 100% întegre bûye civaka Alman. Bûro dibêjin. Yani te entegre bûye. Bûro dibêjin ji ber wilo xelat jî standiye li ser entegrasyon. Belê ma entegrasyon jî Ne, ne şaş e. Baş e. Întegrasyon ne şaş e lê gelek malbat hene, gelek aile hene li wê derê ji întegrasyonê ditirsin dibêjin eger zarokên me întegre bibin dibe ku bihelin, wenda bibin. Întegrasyon wenda kirine bijîn? Na herî sed sedî ne wenda kirine. Întegrasyon ez dibêjim xelkê me întegrasyon şaş fêm kirine. Întegrasyon ne asîmîlasyon e. Asîmîlasyon ez zimanê xwe ji bîr kim, ez kultura xwe ji bîr kim, ez ez xwe ji bîr bikim û ez bêjim ez bes Alman im. Întegrasyon ez bêjim ez Alman im û ez Kurd im. Întegrasyon ez bêjim ez li vî welatî me, ez ez rûmeta rûmeta qanûna vî welatî, kultura vî welatî digirim û ez dixwazim perçek bim ji vî welatî û tişkî bikim jî ji vî welatî. Welatê Elmanya gelek da me li Elmanya gelek arîkarî ji me re kir. Ya herî kêm li kîja welatî bin ku welatek tişkî gelekî bidê te tê tê dîsa dîsa tê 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 vegerêne tişkî ji tiştê ku te welatî hez bikî. Sedî sedî û ji ber wilo ev entegrasyon Ev entegrasyon ne asîmîlasyon e. Ez kurdî daxivim û ez kurd im û ez elman im jî û ev entegrasyon ku ez bêjim ez her du me, ez ne bes ez ez ne bes elman im. Wilo bû asîmîlasyon. Aha yanî ciwanên weke te, gencên weke te bira netirsin, întegrasyon ne asîmîlasyon e. Di tevlî civaka Almana bibin ji ber ku gelek malbat hene zarokên xwe paş da didin. Mesela te Kurdiya xwe jî ji bîr nekiriye, Kurdiya te gelekî baş e bi rastî. Kê alîkariya te kir? Kê piştgiriya te kir? Tu şecandî ji bo ku tu biçî pêş? Ez bêjim heval û malbat. Xweha min gelekî û malbat û ez jî piçkî serhişkim. Yanî got tiştek xwestim danî pêşiya çavê xwe ez dikim. Lê sed û sedî heval gelek heval ne me hene li dora min alîkariya min dikin û malbat. Serhişkiya te fêdel te kiriye, ne? Divê em hemû wilo bin, divê serhişkiya me. Hinek caran serhişkî ne baş e. Em kurd serhişkin. Erê lê hinek caran serhişkî pir problem e jî yanî lê. Divê divê mirov başî kî terbêne. Qesta te israra te tu gihandî. Belê. Te israr kir tê tê pêş kevîne. Kesek tu keçên me yên din hene ku ev xelat ji Steinmeier wergirtin ya jî serkomarên berê yên Almanya? Ez rastî nizanim ez ez jî ez jî wilo pehseha me ez li Rojavayê Kurdistanê bûm cara pêşî ev berî heşt sal ez neçûbûm ez berî deh roja berî fetrekê ez li Rojavayê Kurdistanê bûm li Qamişlo bûm wextê email ji min re hat gotine min em dixwazin tu werê tu vê xelatê bigirê û ji min re dopil xweştir bû ji ber ne bes ew email Ne bes xelateke ji Serokê Elmanya bes ber li Qamişlo jî bûm û ez dixwazim li ser projeyana jî kar bikim ji jinê Qamişlo re û ji ber wilo ez ji bo jinên Qamişlo bijîn. Em weke weke organizasyona min kar kirî transfer of knowledge çawa em karibin training çawa em karibin em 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 bêhtir skills çi dibêjin em bêhtir maharata bidine jinê jinê Rojava ji ber tedî şer e nikarin herin training dereke dî nikarin herin belkî zanîngehê gelek gelek ji me em hacetin bo gelek ji me rûn niha kar bikin û ji ber wilo jî sala bê ez ê PhD jî timam bikim doktora ew jî li ser vê mijarê çawa em karibin online training çawa em karibin Rojekê ji roja em karibin jinê go li Rojavayê Kurdistan em wa pêş bixin. Hene pêwîstiya pêwîstiya jinên Kurdên jinên Rojavayê Kurdistanê bi wê pêşxistinê heye. Problemên wan li ku derê ne? Tu çûyî Qamişlo jî yanî mişkila jinan li Kurdistana Sûriyê li ku derê ye? Problem li ku Ez dibêjim niha şer e ez nizanim gelek gelek mişkile hene em bêjin bes ji alîkî dî ve jî gelekî baş e jî yanî niha eman heye yanî erê şer e lê lê esayîş wextê ez çûm ez mam gelekî kêfxweş bûm çawa eman li wir heye çawa tu karê tu derkevê tu li rojava tu herê werê tu natirsê tirs nîne û û jin mafê wê hene niha li rojava. Niha jin jî gelekî kar dikin ji ber gelek tişt hatine guhertin demografîk li li Rojavayê Kurdistanê hatiye guhertin gelek jin mane li malê û enflasyon divê kar bikin gelek ji wa kar dikin wextê kar bikin ji wa re giring e go go zimana baxivin go îngilîzî zanibin ji wa re giring e go zanibin li ser komputer kar bikin ji wa re giring e go zanibin HR finance gelek mijar hene divê di wa de zanibin kar bikin û nikarin va trênînga bênin ji ber yan jî nînin ji ber. Dibêjine brain draining ji ber gelekê xwendî ji ji Rojava derketine hatine Ewropa û em ê çawa karibin ev ev hiş û ev ev înformasyonê go li li Ewropa hene em vegerênin Rojava û ev ez dixwazim li ser kar bikim. Bijîn Hesen wergira xelata Serokkomarê Elmanya ji Berlînê mîvana min bûyî gelekî spas. Gelek spas.